Şopên Guleyan cihê ku serokê baroyê û parêzerê mafaniyê Kurd Tahir Elçî di 2015 de li Amedê di navbera milîtanên Kurd û hêzên evlekarî yên Türk de bi Guleya ji serê xwe hat lêdan destnîşan dike. Bajarê ku bi şêniya zêdeyî milyoneke ku piraniya wê Kurd e neçarma ku piştî şerê kolanan ji nû ve were ava kirin ku Tahir Elçî jî wê demê li nêzî mizgefteke navdar mir. Lê birîn hîn jî germin û kurbûna wan didomin. Dema ku Türkiye ber bi hilbijartinên di Hezîranê de diçe. Dibe ku Partiya Serekî ya Alîgirê Kurdan, Partiya Demokratîk ya Gelan HDP were girtin. Sala borê bi îddiaya têkiliyên terorîzmê dî jî HDP doza girtin û qedeqekirinê hatibû vekirin ku hê jî didome. û tenê hefteya borî dozgerekî payê bilind daxwaz kir ku HDP ji fonên hikûmetê bêpar were hiştin. Hikûmeta Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan ji 2019 vir ve zêdetirî 6 şaredar û berpirsên hilbijartî yên HDP bi îddaya têkiliyên bi terorîzmê ji kar dûrxistiye û li şûna wan endamên partiya xwe ehdar kiriye ku wek payûm têne zanîn. Orhan Ayaz ku 2019 de wek şaredarê Bismil yê navçeya Amedê hat hilbijartin jî yek ji wan e. Lê tevî ku ji sedî heftê û du yê dengan wergirtibû jî hikûmetê destûr neda ku ew dest bi kar bike. Şu anda siyasi iktidar niha desthilatdariya tifaka AKP û MHP bû girtina partiya me HDP û bêbandûrkirina Kurdan her tiştî dike. Helbet polîtîkaya hikûmetê tunekirina partiya me ye. Weke HDP em tedbîrên xwe amade dikin. Partiyên me yên alternatîv hene ku em weke bijardeya yekem duwem û sêyemîn binav dikin. Ger HDP bê girtin em ê di nava partiyeke din da rêya xwe bidûmînin. Ji aliyên din ve bi hizaran karbidest û alîgirên HDP niha girtîne. Di nav wan de Hevserokê Bereyê Partiyê Selahattin Demirtaş jê heye ku di hilbijartinên 2016 de ji girtîgehê dî jî Erdoğan derketibû. HDP de hilbijartinên 2018 de ji sedî 12 deng wergirtibû. Rêjeyeke girîng ya hilbijêran e ku ger partî beriya Hezîranê were qedexe kirin wê ji mafên dengdanê bêpar bimînin. Partiya Dad û Geşepêdanê AKP ya Erdoğan ku ji 2002 vir ve desthilatdar e di 2018 de li Amedê ji sedî 30 yên dengan wergirtibû. Gelek şîrovekar rêxistinên mafan û parêzerên mafên mirovan yên li herêmê bi fîkarin ku di dema kampanyeya hilbijartinê de aloziya li herêmê zêde bibe. Yek ji wan jî parêzerê komeleya mafên mirovan ya li Amedê Abdullah Zeytûn. savaşın Mirov li vir ji demên borî hesas dirin. Di derbarê operasyoneke derveyî sinûr yan kuştina mirovan li wê herêmê, wisa hez dikin ku li Amed, Şirnex yan jî li Mêrdînê ev operasyon çêdibe. Lê Hüseyin Beyoğlu kayyumê navçeya Bağlar ya Amedê ku ji aliyê hikûmetê ve hatiye erkdar kirin nehevbîr e. Türkiye'de Li Türkiye tu carî pirzgirêka Kurd yan pirzgirêka Kurdan çê nebûye. Li Amedê jî tune ye. Gelê me yê Kurd li Amedê dijîn. Xwedî fikr û ramanên rastin. Li aliyê komara Tirkiyê ne. Li vir jiyaneke aştiyane û bê pirzgirêk dijîn. Lê Naci Sapan berpirsê rojnameya Tigris reşbîne. Sapan tîne ziman ku îro çi rojname van çi welatî ti derfeta mirovên li herêmê ji bo parastina mafên xwe nemaye. Ew hêviyên xwe bi cîvanên Kurd vegirê dide ku wê sala bê cara yekê dengê xwe bikarbînin. Sapan destnîşan dike ku ciwan herî zêde ji siyaseta hikûmetê bandor dibin û dibêje ku û divê ewşa heyê wan seferber bike ji ber ku ciwan ajokarên guhertinê ne. Özlem Yasak, Denge, Amerika.